Meclisa Malbatê Şehîdan, PYD û Kongra Star serdana malbatên şehîdan û koçberan jî kirin û cejna qurbanê li wan pîroz kirin. Meclisa Malbatê Şehîdan, PYD û Kongra Star îroj serdana malbatên şehîd û koçberan ên taxa Hilêliyê ya bajarê Qamişlo kirin. Di serdanê de cejna qurbanê pîroz kirin û destnîşan bi fedekariyên şehîdan ên di ber parastina welat de kirin. Her wiha hêvî kirin ku zûtirîn dem de koçberên Efrînê li cih û warên xwe vegerin û cejnên xwe li warê zeytûnan pîroz bikin. Em îro wek taxê em derketine hem saziya malbatê şehîda bi me re ye, Kongra Star bi me re ye, hevalê me yê PYD'ê bi me re ne. Em derbasî malbatê xwe dibin, malbatê xwe yê şehîda dibin. Ema wek niha em di mebnê de ne, mebnê mesakinê Hilêliyê em hatine. Dejna eydê pîroz bikin li malbatê xwe yê Efrîniya, malbatê me yê şehîda ne taybet. Em dixwazin daxwazêya me ji bo malbatê me yê Efrîniya vegerin ser axa xwe. Incax bi van rojê pîroz de mirov van kara bi bîr bîne û şehîdê xwe bîr bîne. Ji vê derê jî em ji malbatê xwe yê şehîda re, ji miletê xwe re, Ji bo miletê me taxa Hilêliyê em kom dibin. Grûb grûb em li malbatê xwe şehîda welatparêzan bigerin, em eyda wan pîroz bikin û ji bo mirêka we em gelek gelek spasiya we jî dikin. Kar û xebatê we yî serkeftî û her tişt deqe bi deqe di vê şerê hanê de, di vê tekoşîna hanê de we digihand bi miletê me.